Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema stûdyoyên Rûdawê li Hewlêrê îro 18 meha Gulanê meha pêncan e. Şemî ye dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Li Efrînê çekdarên opozisyona Sûriyê bi sûcê pêwendiyên wî bi rêveberiya xweser re hebûn welatiyekî Kurd girtin. Kesên ku wî nas dikin dibêjin ew ji siyasetê gelekî dûr bû. Artêşa Tirkiyê bendava Şehba û çend gundên wê toparan kirin, çar zarok birîndar bûn. Biryara vê hefteyê şandeke bilind ya Rêveberiya Xweser û Encûmena Sûriya Demokratîk serdana Şamê bikin. Îhtîmal heye Îlham Ehmed seroketiya wê şandê bike. Festîvala Huner û Çanda Kurdî Mîtanî li Berlînê dest pê kiriye û berdewam dike. Hunermendê Kurd Reşîd Sofî ji ber xizmeta wî di warê muzîkê de hate xelatkirin. Hevserokê berê yê Partiya Demokratîk a Gelan HDP Selahedîn Demirtaş ku di doza Kobanê de bi 42 sal cezayê zindanê hatiye girtin, cezakirin, di derbarê biryara dadgehê de axivî. Got, Ew biryara ku dadgehê eşkere kiriye, berî niha bi salan ji aliyê desthilatê ve hatiye girtin, ew hatine girtin ew biryar. Li meydanên mîtînga jî dibêje çend caran hatibûne ragihandin. Demirtaş ku ji ber wê dozê zêdetirî heft sal û nîv in li zindana Edirne girtiye, bi riya parêzerên xwe got di odeya got wî di odeya xwe de li zindanê li televîzyonê temaşe kir û dît ku biryar çawa hate standin. Ji wî re ew biryar ne tiştekî xerîb bûye, wî bi xwe ji wê biryarê re xwe amade kiribû û ew biryar dibêje morala wî jî xerab nake. Li dijî biryarên dadgehê di derbarê doza Kobanê de tevî qedexeyê hejmareke zêde ya welatiyan daketine meydanan û nerazîbûna xwe nîşan dan. Xwepêşander ji aliyê polîsan ve hatine dorpêçkirin li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê û alozî derket. Li pêşiya dadgeha Çaglan li Îstanbulê jî nerazîbûn hebûn. Di heman demê de ji bo ku rê li ber xwepêşanderan û nerazîbûnê bê girtin, Wezareta Navxwe ya Tirkiyê li 12 parêzgehên Bakurê Kurdistanê û du bajarên Tirkiyê ji bo çar rojan hemû çalakî û meş qedexe kirin. Ev biryara hatî sendin em li Amedê bi dengekî xurt şermezar dikin. 22yemîn Dadgeha Cezayên Giran a Enqerê di doza Kobanî de cezayên giran dan siyasetmedarên HDP'ê. Hevserokê berê yê HDP'ê Selahattin Demîrtaş bi 42 sal û Fîgen Yuksekdag jî bi sih sal û sê meh cezayê girtîgehê hat cezakirin. Biryarên dadgehê bûn sedema karvedana nû li beşek ji parêzgehên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê hatin protestokirin. Piştî biryarê li çend parêzgehan qedexeya çalakiyan hat ragihandin. Lê li Amedê Tevî qedexeyê hejmareke zêde ya welatiyan derketin meydanan û nerazîbûn nîşan dan. Derdora xwepêşanderan ji aliyê polîsan ve hat dorpêçkirin û bo demekê alozî derketin. Şu anda yasaklarla karşı karşıyaydık ve biz bu yasakları. Em rûbirûyê qedexeyan bûn û me ev qedexa nas nekirin. Kobanê rizgar bû, Başûr rizgar bû û niha li Bakur jî ev prose berdewam dike. Yên ku dixwazin me bi yasayan ceza bikin bila zanibin ku ev gel di her tim xwedî li ziman û çand û nasnameya xwe derkeve. Ev ceza bi ti awayî bi ser nagirin. Ji bilî Amedê li parêzgehên Êlih, Wan, Riha, Mêrdîn, Şirnex û çend parêzgehên din jî biryarên doza Kobanî bi daxuyaniyên çapemeniyê hatin protestokirin. Ev biryar Tolhildana têkçûyîna DAIŞ'ê ji hevalê me hatiye standin. Biryarek ne zagonî ye. Heta dawiyê em ê pêşberî vê biryarê bisekinin. Li pêşiya Dadgeha Çağlayan a Stenbolê jî nerazîbûna doza Kobanê hebû. Bi pêşengiya Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê û çend komaleyên din ên hiqûqê, hejmarek parêzer çûn pêşiya dadgehê û daxuyaniyek dan çapemeniyê. Biryar, biryara mehkeme dayî tamamen hiqûqî ye, bê hiqûqî ye, tamamen siyasî ye. Hiqûqa dijmin li Kurda dimeşînin. Veya jî biryarek werê bû. Em çawa bêjin, em karin bêjin wek yargılama Şêx Seîd, wek ya Seyîd Riza asna li Kobanê, doza Kobanê jî meşandin. Ji bo ku rê bi xwepêşandanan neyê dayîn, li 12 parêzgehên Bakurê Kurdistanê û du bajarên Tirkiyê bo dema çar rojan qedexeya meş, civîn û her cûr çalakiyan hatiye ragihandin. Çûn û hatina wan parêzgehan jî dê bi destûr bê kirin.